Av, nan, elektrîk û gaz pêdiviyên di jiyana welatiyê de, êşa xelkê bajarê Hesekê û kêmaniyên di jiyana wan ya rojana di rapora hevkarê min de Dara Bereket. Rewşa xelkê bajarê Hesekê zor dijwar e, ji tinebûna nan û avê û elektrîkê û gazê û wekî din. Tinebûna avê li bajarê Hesekê dest pê kiriye destpêka mehên havînê. Carna av qut dibe heta heftîkê nayê. Seher jineke Kurdê ji Tara Salihiyê li bajarê Hesekê ser tinebûna avê wilo nerxîne. Ne av, ma akav çi halê, ma ev îsal çend sal wek ecêba îsal sê sal serê me nehatî. Em şev gişî nema radikevin bende avê no ev sê ro, çar ro em avê dikirê, ma kav çi halê, ma hema wê halê me wilo bê. Ji ewliya havîn dû heyana me leza me hatî, ma hema qey wê halê me wilo bi, ma helkê ji me re nabînin ma. Li cîna jê av bê dînemo ji wan dirre û li cîna jê sê ro, çar ro av nayê wan, ma bê av Xwedê nabê di sedê tineyî. Wexta av sedê tine bû li cem xelkê gişî tine be. Li cîna jê av jê hema yek jê li gundê Miftî yek jê li ev Dahît li Esed wan avê wan bê dîne û ewro dabêjin. Ê ême derna sê ro, çar ro, pênc ro av em avê nabînin. Ya av heye ya karebe tine. Ê belkî hinek hinek jê qewetan tine mitora bikirin û avê bikişînin. Ma ka ê feqî qey bira ştîna feqisin bal. Ji sedema tinebûna vê avê dihêlê xelkê bajêr Pirê caran avê bi peran bikire û ev kirîn dibe barekî giran dikeve ser milê wan de. Fatê jineke kurd e ser vê zehmetiyê wisa dibêje. Şeş heft ro bê av dimînin, rojiya remedanê yê. Em em avê dikirên, em wekî di dikirên, çê nabe ji me re avê bînin, em behdilînê, em helikînê. Ma qey wilo çê dibe wilo ûjdan, ma ne ûjdan wey çilê havînê wer me re bê av. Û gin vexwarin û şuştin û giş pê yî. Ev îro heft rê me bê av in. Ne a vexwarinê heyî, ne a şuştinê heyî, ne a hundir ra heyî. Ma çê dibû lo? Bersiva kesên berpirsiyar ser tinebûna avê dibêjin av di sedê de nemayî û sedema tinebûna avê di sedê de ji bergê çilê zivistanî baranên pir nehatine. Ristem, ew jî welatîke Kurd e, ji Tara Salihiyê ye, li ser rewşê wisa dibêje. Halê me pir xerab e, wed'ê îqtisadî berê em fetisîne, kirîna motora ji me nayê qedandin. Salihiyê em pir wed'ekî yanî ne wek ey ehyayê din em yanî tibê av li her derê heyî li cîna dirkev tabqê dawsiya û cem me tenê tune ye. Tê zanîn bajarê Hesekê weke parizgeheke li herêma Cezîrê ye û xelkê wê ji Kurdan e û ji Ereban e û ji kesên Suryan û Asûrî ne û tê naskirîn bi parizgehek dewlemend çi bi petrolê çi bi genim bi ceh û bi her tiştê zevî. Bi we re bû Dara Berekat, Arta FM ji bajarê Hesekê.